Bismillahirrahmanirrahim. Bînerê têja û xoştivî, ez Doktor Fersed Mer'î me, berdewam in ser pêşkêşkirina bernameyê me Kurd û Îslam. Di vê xelekê de em dê behsî wezîrekî kenî Kurda ku yê mensibê wezaretê wergirtî li dewleta Fatimî, ew jî Esededîn Şêrko ye. Birayê Necmedîn Eyûbî ye, mamê Selahedîn el Eyûbî ev ê bi nav û deng. Esededîn an Şêrko an Şêrê Çiyay bi vî navî hatiye zanîn ku însanekî gelekî mêr bû û gelekî sexî bû. Ev e li gel birayê xwe wextê birayê wî bûye Şehnê Tikrît ku bûye midî şurta li wêrê sala 532 ê koçî. Zilamek yê Mesîhî tearûzî jinkekê dibit. Têt ew jinik dikete hewar Esededîn wî Ewî zalamî dikujit ewê te'da li wê jinkê kirî. Li wî wextî Selahedîn Eyûbî dibit sala 532 ye. Mihemed Behrûzek hebû li wêrê, şehne bû li wêrê, îne gotê ji welatê min herin. Û berî wê gavê Îmadîn Zengî hat bo wêrê, her du bira Necmedîn Eyûbî û Esedîn Şêrkoyî harî karê Îmadedîn Zengî kiribû, wextê diviya Bexda bistînit û harî kir ku heta ji rîbarê Dicle borîn çûne rexêdî û xwe xelas kirî. Vêca ma ew jî hatin, hatine Mîsilê, berf Mîsil ve hatin, wextê hatîne Mîsilê, panê berî vê gavê qencî li Îmadedîn Zengî kiribû, ew ewî jî qenciya we dît û qedrê we gelek girt. Û fere kirine bajêrê Be'lebek, Be'lebek dayê, gotê ev e qita'a ba we û li wêrê bin. Piştê û hindî Necmedîn Eyûb ew çû Be'lebek, Esededîn mal gel Îmadedînî bû. Esededîn li gel Îmadî bû. Li gel Îmadî wextê Îmad şehîd bû sala 541 li Qele'et Ce'ber ew li gel bû. Gelekê mêr bû ew ştî Îmadedînî yanî mêraniya wî geleka ya pêş çav bû ya diyar bû. Piştî wî harîkariya kurê wî her duka kir Seyfedîn Xazî li Helebê û birayê wî jî Nureddîn Mehmûdî û şiya Herebê bi dest xwe ve bînit û piştî wê gavê Esededînî harî Nureddîn Mehmûdî kir û careka dî Dîmeşqê bi dest xwe ve bînin û seyterê ser bikin û Meîneddîn Enerî ji wêrê bi derê xin. Ev ê welê kir ku Nureddîn Mehmûdî kire serkirdê ceyşê xwe bû qaid am yê leşkerê Nureddîn Mehmûdî Zenkiya Hemiya. Di vê mawî de Xelîfê Fatimî Azad Bîllah namek fire kir bo Nureddîn Mehmûdî gotî hewara me were gotî ji xaçparêz dê Misrê dagîr ken. Îna rabûn Nureddîn Mehmûdî gotê Esedîn rabe here Misrê. Îna rabû çû bo mazinê leşkerekî û kurê birayê xwe yê biçîk gel xwe bir Selaheddîn. Wextê çûye wêrê wezîrê wa şawirî gotî ê navîkî zirxa me gelek kurê min ê dikuştîn. Îna Şêrkoy rabû çû ew zirxam kuşt û tola şawirî vekir. Fetrekê mal wêrê şawir derket her xayîn meelesef yanî dît ku ev e Esedîn hate wêrê wî zîrek e û dê bite rêber û bû wezîr. Wextê bûye wezîr bo şawirî gelek nexweş bû û rabû çi kir? Peywendî kirin bi xaçperêsa. Ewa ewî dihatî taleba harîkariyê kirî ku Esedîn tewara biçit. Wextê dîtî Esedîn bû wezîrê Misrê û însanekî zîrek e û çalak e, rabû gote Salîbiya xaçperêsa werine Misrê. Û pîlanek çêkir ku Esedînî bêxitê. Esedînî kurê birayê xwe firê kire Skenderiyê gotê li wêrê be. Eva pîlan çêkir ku ev va Eyûbiya jêk veket. Îna çi kir li wêrê ew kuşt. Şawir kuşt Esedînî. Û careka dî zivrî neve seytara ser Misrê kir û zivrî neve careka dî. Careka dî Azadî hewar xwe gihandê û tê hewara me were. Careka dî hewara wa çû. Li vêrê du sê ca Esededîn ji Dimeşqê çite Kîrê çite Misrê. Neqlasiyê êşekî til ewa wî digirit, geriya wî digirit. Li gel serkirdêt Kurda li wêrê dibêjtê bi Xwedê bes çavê hevel kurê birayê min bit û çavê hevel Misrê bit. Li wêrê emrê Xwedê diket sala 564 ê koçî. Wextê emrê Xwedê kirî tabî ev ev wezîrek gelekê zîrek bû. Ewî rabû gotî tabî ewî çû negotê ka dê kî te cihê min. Gele serkirdêt Kurda li wêrê hebûn û gelekê dît li xêr hebûn. Mexribî hebûn, Sudanî hebûn, leşkerê we hebû. Tabî ev dewlete dewleteka Fatimî ye, ser mezhebê Şî Îsmaîlî ye û ev e Esededîn wextê nik Nuredîn Mehmûdî dihatî ev e Sunnî mezheb in û ser mezhebê Şafiî. Li vêrê gele îşkalî çêdibû navbeyna herduka de ka dê çawa Esededîn şêt seytarê Misrê kontrol ket û ew û birazayê xwe. Birazayê wî gelekî biçîk bû yanî Selahedîn ewî du sê ca îna gel xwe bir temrîn pê dikir. Ew temrîn welê kir ku Selahedîn jî gelek şeraza bit û ew bû Esedîn Şêr ku mecdek bi xwe çêkir li wêrê ku zîrekî hema her yanî tarîxê de bawer nekem êk ji wî zîrektir hebit yanî ji piştî evê sehabet ewilî ka hindê mêr bû yanî ew bire xwe her du bes bi elemeta navî wî gelek hebû çingî piştbestiniya Îmadin Zekî û Nûredîn Mehmûdî bab û kura û Seyfedîn Xazî birayê wî jî hemiya piştbestinî ser kê hebû ser Esên Şêrko hebû ku dewleta Zengî li Dîmeşqê û li Helebê dana û li Mîsilê û paşî seytara ser Misirê kir.